Em nêzîkî dehemîn salvegera fermana sê tebaxa 2014 an dibin. Beriya her tiştî ez şehîdên fermana 74an bi rêzdarî û bi minnet bi bîr tînim beşna xwe li beramberî bîranînê wan ditewînim. Bi rasthatina dehemîn salvegera fermana sê tebaxa 2014 an, em wek Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ li gel Weqfa Jinên Iraqê her wisa li gel Munadama Or a Çanda Jin û Zarokan sêyemîn konferansa jin li dar dixin. Ev konferans wê li ser asta Iraqê li paytexta Iraqê li Bexdayê were li dar xistin. Hedefê me, armancê me ji vê konferensekî wisa ew e ku li ser asta Iraqê bi taybetî jî fermana ku civaka Êzdî li Şingalê jiyan kirî em bi dinyayê bidin naskirin. Her wisa ji bo ku careka dîtir qirkirin, ferman dubare nebin em ê vê konferansê li dar bixin û em ê têkoşîna xwe berfireh bikin. Ev konferansa me ew ê ji tevahiya parêzgehên Iraqê jin beşdar bibin. Ew ê di nava vê konferansê de rewşa jin bi taybetî jî rewşa civaka Êzdî piştî 10 salan rêxistinkirina civaka Êzdî sîstema ku em li Şingalê pêş dêxin li gel jinan ew ê were nîqaşkirin. Rewşa jin li ser asta Iraqê di aliyê zagonan de, di aliyê qanûn de, di aliyê siyasetê de, di aliyê civakê de ew ê em bêjin nîqaşên wisa di vê konferansê de werine nîqaşkirin. Her wisa em careka dîtir jî bi rasthatina dehemî salvegera fermanê em ê têkoşîna xwe bîhtir li ser asta Iraqê li ser asta cîhanê berfireh bikin. Saziyê ku em bi wan re dar dixin em ê hevbeş vê xebatê li dar bixin. Ji ber ku em weke jin dixwazin ku bi rastî jî têkoşînekî hevbeş were li dar xistin. Ji ber ku konferansa me jî bi şiara bi têkoşîna hevbeş li dijî qirkirina jin bibe dengê xwe parastinê were darxistin. Em ji hemû kesî ji hemû jinan daxwaz dikin ku bi berfirehî vê konferansê bişopînin û em careka dîtir di şexsê şehîdên fermanê de tevahî şehîdan bi bîr tînin beşna xwe li ber bîranîna wan ditewînin.